Êvar baş temaşevanên hêja, temaşevanên bi rûmet, bi hêvî me ku hûn di nava xêr û xweşiyê de bin, her tim şad û bextewar bin. Di vê şevîna me de em ê şevîneke xweş û geş li gel du mîvanên hêja û qedirgiran biqedînin. Di vê şevînê de em ê li ser giyan, rih û fikr û ramanên şehîd Meş'el Temo bisekinin. Meş'el Temo weke kesayetî, hebûn, siyaset, cewazî, weke fikr û raman, wek felsefet, wek hizrên niştimanperwerî û Kurdistanî em ê li ser bisekinin. Em ê hewl bidin ku li gel her du mîvanên xwe xwendineke cuda, xwendineke cewaz, nirîneke newekhev cuda lê binirin, li ser kesayetiya Şehîd Meş'el Temo bikin û rawestin. Ka gel û pêdiviya gelê Kurd bi kesayetiyeke wisa dilsoz û qehreman û xwedî karîzmeyeke xurt û giran çi ye? Li ser ekrana Rewşen TV du mîvanên me yên hêja û qedirgiran wê bi me re bin, Mamoste Ekrem Hisên, endamê Desteya Cibecikirina Cibecikirinê di Şepêla Pêşeroja Kurdistanî de li Sûriyê, herwiha endamê Komîteya Giştî ya ENKS'ê. Li aliyê din şahid û çavdêr û cegerdara me a Kurd xanim Zahîde Reşkêlo hevala vîn û nefesdariya dawî ji Şehîd Meş'el Temo re. Win her du bi xêr hatin dostên hêja Kekê Ekrem û xwişka Zahîde em bi xêr hatina we her du we dikin. Ser çava. Ser sera ser çava. Spas ji te re û ji temaşevanê te re Rewşen TV bi giştî re û ji mêhvana te Zahîde Reşkêlo hevala me yî delal û hêja. Spas. Baş e em dest fermo fermo xwişka Zahîde tu dixwazî tiştekî bêjî fermo. Min got ehla û sehla ji te re û ji hemû mîvana û mîvanê te re û kesê li me guhdar dikin û temaşe dikin ser çav. Hûn bi xêr hatin her du mîvanên me yên delal, her du mîvanên me yên qedirgiran. Bi rastî em yanê çiqas em ê biaxivin jî û ger em hîn zêdetir jî biaxivin hîn em dibînin em ê kêm biaxivin li ser bûyereke wisa, li ser şehadetbûna şexsiyet û karîzmeyeke wek Meş'el Temo ku neynik û istêrka şoreşa Sûriyê bû. Bi çend gotinên erebî ez ê dest pê bikim her du mîvanên me yên hêja. الثورة مثل الدراجة إذا توقفت سقطت وانهارت فعلى الثوار الاستمرار في الثورة حتى تحقيق أهدافها تشي جيفارا گوتیە. بدكم الحرية هي الحرية، بدكم الديمقراطية ما هيك؟ هي هي الديمقراطية، هذا ما قالته الشبيحة. سوريا ستشهد الديمقراطية بأحلى صورها وستكون مثالا يحتذى بها في الشرق الأوسط. وزير خارجية النظام السوري وليد المعلم بعد أشهر من اندلاع الثورة السورية. أنا لم أعرف ولم أعطي الأوامر للجيش بإطلاق النار على المتظاهرين، قالها بشار الأسد بعد أن عمت التظاهرات سائر المدن السورية. يا بشار يا جبان ودي جنودك على الجولان، مغني ومنشد الثورة السورية إبراهيم القاشوش. الشعب يريد إسقاط النظام، هذا ما كتبه أطفال درعا على جدران الحرية، وامتد هذا الشعار على كافة مساحة الوطن طولا وعرضا من درعا إلى ديريك إلى عفرين. وضمن النضال ومقاومة الدكتاتورية كتب الشهيد مشعل تمو في زنزانته وأمام محاكم النظام السوري قائلا: كل شيء يهون لأجل الشعب وأنا اليوم أدفع ثمن الكلمة الحرة. مشعل تمو. بخير هاتنا حد ميبانك وجارك دندكم ددست بكده ez ê ji mamoste Ekrem Husên bipirsim. Mamoste Ekrem Husên wek têbînî nasandina te ya siyasî wek sembolîka bûyereke bi vî rengî giran li ser ciyografya vî welatî bûyereke giran di dîroka siyasiya Kurdî de û di Sûriyê de û bi giraniya xwîna Şehîd Meş'el Temo wek bûyer, wek hedesek tarîxî di hundirê jiyana siyasiya Kurdî ya nû û nûjen de. Hûn çawa dinirxînin fermo? Spas ji te re û ji hevala me Zahîde re û ji hemû temaşevanê te re. Bi rastî pirsa de bi giştî negihame bes wek me fêm bike yanî heqîqeten jî şehîdkirina Meş'el Temo bandorek pir mezin li şoreşa Sûrî û li tevgera Kurdî bi temametî leyîst. Ji ber şehîd Mişal xwedî proje bû, xwedî nerîn bû, bi rastî jî wextê şepêla pêşeroj damezirand, ewna didît û tevgera kurdî bi rastî jî tevgerek muterehil e, divê bedail jêr çê bibin û ev tevger nikarê bi şeklekî bi rengekî şoreşgerî karîbê demê bixwînê û mafê miletê Kurd bi dest bixê. Li ser wî esasî jî hewldan mezin kirin ji bonî guhertinin bikê dîroka tevgera Kurdî de û rêxistinek nû ava bikê û bandora wê li opozisyonê tevî hebê û digot ino ev rejîm ti hêvî tê de nîne divê were guhertin û ti danostandin jî divê pê re nebê. Ji ber wê jî di wan namê xwe hepsê de wextê dişiyandin tim û tim terkîz dikir li ser tebîa vê rejîmê digot rejîmek emnî ye divê were guhertin û wextê şore jî dest pê kir Xuyayê di hepsê de wî û hevalina xwe wek Kemal Libwanî û Îmadeddîn Reşîd û Mîşêl Kîro ev kesê li derveyê hepsê hundir û derve têkilî kirin û hewldanin dibûn ji wanî ev werê kirin û ji ber wê jî ketine girava birçîbûnê de. Wextê Mişal derket di meha şeşa de yanî bi rastî jî tevlû şoreşê bû wîngî şoreş pêketbû ji hejdehê meha sisiya de û şepêl tevlû wê şoreşê bû ji roja ewil yanî xwepêşandana ewil wextê çêbû li Qamişlo şepêl xwe tevlû kir bi xwe û bi endamê xwe û hevala Zahîde û Hirvîn ew bi xwe jî hatin tevlû wa xwepêşandana bûn wextê Mişel hat dikarê bêjê zemîn hebû go ew direct derbasî hindurê va xwepêşandana bê û bi rastî jî rolek pir mezin leyîst û gelek gotûbêj jî kirin û danûstandin tevgera siyasî rê jî kir û dibin konê yanî derketinê wextê derket pêşwaziya xelkê kir di wir de ji kere got gote tevgera kurdî got ê me ez îhtîrama we dikim ez îhtîrama nerînê we dikim îhtîrama qerarê we dikim lê ez tevli we nabim û ez bi Sûriye re me ez xorta re me û ez vê şoreşê re me û ji roja ewil de jî daket yanî îne ewil Mişal dakete kolana û serkêşiya va xwepêşandana kir. Û têkilî jî gelekî jî bi opozisyona Sûrî re kir û ser vî esasî jî em dizanin 16 ya îva hefta xwest mu'temerê çê bike lê mixabin rejîmê êrîş kir li Qabûnê û dor 20 kese hate kuştin ew kesê ku amade dikirin ew kongir û deriya Skypeê re derbasî hindurê wî kongirî bû lê mixabin Heysem El Malih û kesê weke wî Erûbî qebûl nekirin û navê Sûriye Sûriye biguherin û û rêj dibûn û navê bimîne Sûriye Erebî ji ber wê jî xwe vekişand deriya daxuyaniyê re ke û got ku ez cuzek ji vê şoreşê me ez parçeyek ji vê şoreşa Sûrî me lê ez musawemê nakim li ser vî parçeyê Kurdistanê ê Sûrî de. Yani em karin bêjin yani çûna Mişal bû xesaretek ji tevgera Kurdî re bû ji miletê Kurd re bû û Berê şoreşê di hundirê vê herêmê de bi rastî jî guhert û hişt ku ev kesê ku dijî şoreşê ew bi ser bikevin û rê rê girtiyê bikin di wecihê va xwepêşandana de û me dît jî bêgeha ku dê yanî rewşa ku xwepêşandan di vê herêmê de gihanê de yanî. Mişal xwedî proje bû. Mişal wextê derket ji hepsê bes deqekê wextê ji hepsê derket Elî Memlûk ew xwest jê re şkere got, got tu guher di herêmê Kurdî de tu çi dikê bike, tu Kurdistana dixwazê bike lê tu danûstandin çênabê, tu têkiliye çênabê, tu opozisyonê Erebî re bike, tu bi Şamê re bike, tu bi der Ereb bike, tu bi deverê dî re bike. Mişal ji me re got, got min jê re got, got min got ez ê vê bikim û tu dixwazê niha min vegerênê hepsê careke dî min vegerêne, Got gote me got ez ê te vegerên me hepsê û ez te wilo naberdim yanî. Bi rastî Mişal ev bû, Mişal taqek bû, Mişal xwedî vînek pir xurt û bilind bû, Mişal guhertin dixwest, xwedî proje bû, xwedî nerîn bû û li ser vî esasî jî Mişal şepêl damezrand û li ser vî esasî jî beşdarî şoreşê bû. Spas keke Ekrem, xwişka Zahîde. Meşal Temo wek çiraxa şoreşa Sûriyê neh sal in di ser teslîmkirina giyanê şehîd Meşal Temo re derbas dibin. Neh mûm, neh gul, neh sal, neh jiyanên mirin û hebûn û nebûnê van salên dawî. Meşal Temo wek piştî van neh salên dawî çanda hêştiye wek kesayetiyeke Kurd ji Kurdaxê Meşal Temo tu çawa bi tarîfeke biçûk destpêkê tu di nîşandan wek kekê Ekrem fermo. Meşal Temo simbola azadiyê bû û simbola şoreşa Kurdî bû û beşekî sereke şoreşê bû yanî. Meşal. Got wek berêz miş Ekrem gotî ez naxwazim tişta bikerirînim. Wek gotî ino em jî gerek beşekî serekî ji vê şoreşê bin û gerek em tevlî şoreşê bin û li gor armancê me û programê me teyar damezrandî yek ji armancê me karê medeniyê divê em dakevin kolana û îro jî wext hatiye ev jî fersandik zehebî bî zêrîn bî ji ji Kurda re ji bo em tevlî vê şoreşê bin em mafê Kurda pêk bînin yanî. Ma'al esef hinek tevgera Kurdî yanî zû zû biryar neda xwe tevlî vê şoreşê nekir. Miş'el ew li cem Miş'el gelekî yanî ciyê şerpeziyê bî û jê nerazî da nerazîbîna xwe da dida xuyakirin. Ino çira gerek em wek Kurd Rejêm rêxistinek ji 50 salî de çêbûye îro tensîqiyek were yani yek tensîqiyek were îdarê me bike. Gerek em ti carî vê ji xwe qebîl nekin em wek 50 salî tevger hatine damezrandin û me bi awa me yanî hemû bi rêxistina de me kar kiriye û em nikanin xwe hir û gerek em amade bana ji vê em tevlî vê şoreşê bana û em hep tev jî dibêjin di vê rejêma ti carî heqê Kurda yanî mafê Kurda nade. Fegereke em lazim e em bi qewatê xwe em Kurd li hemû herêmê em tevlî vê şoreşê bibin. Xwişka Zahîde, wek kesayetiyek zor nêzîk ji birêz şehîd Meş'el Tem re nîşana şoreşa Sûriyê, wek kesayetiyek bêhtir te nas dikir hem di warê siyasî de hem di warê şexsî de hem dan û standinên we yî kesane yanê di nav we de gelek tişt û gotin û zîkrayat û bîranînên kekê Meş'el yanê di nav destê te de hene. Wek şexs te jî anî ziman ku çiraxa şoreşa Sûriyê bû. Lê wek bûyera bûye, yanî bi rastî tu îro şahideke mezin li ser wan bûyerê bûyera ku bi serê we hatiye, yanî hûn jî şehîdên zindî ne, tu jî û kekê Marsêl Meş'el Temo yanî xwezî tu hinekî di bi seretayî tu bûyera guleberdana wê bûyerê tu hema di di kêliyeke biçûk de ji me re xuya bike fermo. Ev bûyer yanî li cem me wek mealimî wê ji me ve xuya dihatin wê rûkê ji tiştkî wilo bibe yanî. Ji ber û berî wê di 80 da dîsa kesin hatin pîşa me û dan dû me û civînik me hebî em diçûn civînê yanî û em ji wê me ew dîtin û tê difeşilîn yanî ew ew tişt neçû sêrî. Lê em çûn civîna xwe me civîn amade kir ji ber ino gereke em elmetî tevgerê jî bikin û ev tişt hir û bi me re çêbûye yanî. Lê tevgerê gul me neda yanî her yekî bi rengekî wesif kir yanî ev wesif dayê. Bûyerê çêbûye yanî Miş'el te dî ji dest dawî de xwe zanîbî piştî ew tiştê ji me re dihatin û ew tehdîdatê ji me re dihatin û ino çênabe hûn dakevin kolana û hin ku her hinek tûnkî em wesif dikirin. Miş'el ne heta li malê xwe nara ne nediraza û nedihewî her ji wê ji li derikê bî yanî ev me zanîbî ji me ve zelal bî Lê bes Miş'el timî di ejinan digot ka em heta rewşê rewşê xwe bi ser hev dibînin ehinkî yanî ez xorta ser hev dibînim pişt re ez ê sekim li dawiyê dawî di min nedît ez ê derkevim yanî. Belê. Ev fersend nedan me yanê me te dî em ez ez bi xwe ne ji Kurdê Qamişlo me ji Kurdê Efrînê me yanê ez li Helebê dijîm Bi min re axifî got divê tu saet yê siba tu saet 8 niha elmuhim tu çiqas konê zî bê dibê tu werê Qamişlo. Ê min li cem min li cem min zelal bû lano ez zanim gavjî min re dibê were mana xwe yekê bisefirê lano berê me hevdu dîtiye di neqebê me de çêbî got bes ez herim ez ê elmetî te bikim û û tiştên me bi hevdu re me me guftuguh kirin û hûnê çilo bikin gavê etine bim yanî. Wa xwe me xwe jêr amade kir yanî. Em Kuda kuda bisêfirê. Xwişka Zayde kuda bisêfirê yani derve yan hundirê welat? Na na derva derva. Ew artax piştî yanî biryar zelal bî ino tiştên melumat ji wî re di rêkê kesina re li ji Şamê got biryarê kuştinê te hatî standin çi bi jehrê bê û çi bi seyarê bê yanî bi telaqê bê wek zimanî wî. Ewsa aniha bi min re diştexilî. Kî bin, kî bin xwişka, xwişka Zahîde bibure kêlîk bi kêlîk. Kî bûn ew cîhet? Tu nas dikî? Yani ji te re gotibûn ew cîhet kî bûn? Na, ne ji min re gotibîn. Wan Miş'el ji min re got, got wextê ez giham cem wî de bi min re got, got me'lûmatin di rêyî hinek nas re ji min re hatine got mecal nemaye yani divê ez derkevim got me'lûmatin di rêyî hinek nas re ji min re hatine ji Şamê de ino biryarê kuştinê me hatiye standin. Belê yanî ji wê bêtir yanî ji wê bêtir înformasyon agahî nedan te kîjan cîhet e û yan ewana kî ne ew dostên gotine? Wala min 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 nepirsî yanî ev mecal tune bî bil esil mecal ji ber heta em di vî tiştî de diaxifîn hinek din hatin pişt re got got min re gotinê wan ji min re gotî çi bi jehrê be û çi bi telaqê be û çi bi hadisê be wê biryarê kuştinê te hatiye standin. Ê got tamam got ez ji vê pê ve ez nikanim divê ez bisêfirim. Min got tu bisêfire tu tu zanê yanî berê em em tefiqînê wextê mecal nema ez ji te re dibêm ji dîsa ez pê re bûm yanî a ewil feşilî ye ez pê re bûm 80 80 de min got me çavê xwe dî êl me xistana belkî xelk bawer nake bes ez baş bawer dikim la ino el pîşiye rûniştibîm di seyarê de û tu jî li paş min bî min dîtin ew çû hêrişî me dikin yanî. Min got baş tê here. El muhim pişt re hinek din Marcel lawê wî hat telefon da got got yek bi te re yek bi me re diştexile dibêze ez ê we bibînim. Ew jî navî xwe Şêrko Xelîl e. Ew jî hevalekî me yî şepêle ye yanî. Min jî min got yanî ji bo çi wê Şêrko bê Miş'el em û ev cî ne munasib be yanî. Wexta ez min cî dîye cî Miş'el li rûniştî min got ev qet ev cî ne munasib e. Cî tu lê rûniştî yanî. Got xem nake em ê piçikî li vir bin û em ê herin. Belê wextê ez daketime min telefon dayê wextê ez niş Heleb çûme û ez geracê daketime min telefon da min got ez herim ki got her malê Ebdurezaq. Ew neqebê me de ew telefon çêbû. Min got ez çî malê birayî wî Ebdurezaq malê xwe li li nêzîkî geracê min seyre bir ez çûm ez daketim piştî pênc deqa temamen lawê wî hat. Ebdurezaq ji min re got Marcel hat. Ê min got min li were ez zanim em herro em li wir hev di dibînin yanî. Ê got divê em herin lê em mila Marcel jî dakeve min got na ka em herin ma min got çima nayê vir got na em ê hen cîk din. Em rabûn me seyrak reş li ber derî me dît yanî cîbik mufeyyem reş hinek tê de bîn me zanî enasirê emnî ne. Ez nizanim bi dî me diketin wala bi sidfê bî wala çilo bî ez nizanim yanî me ew dîtin bi rast me hatin. Piştra em bi eksî hev diçûn em bi cîk alîkî de çûn ew bi alîkî de çûn. Ez giya min re teqrîben yanî saet sisê el Qamişlo bîm. Saet sisê em giyan wir heta giyan wir saet sisê nîv û dernane yani em gîştin wê malê Mişal eçûn berî min li wir rûniştibî. Mala mala Ebdurezaq. Na em mala Ebdurezaq me got em çûn wê derê lawê wî hat Ebdurezaq ji min re got Marcel têm êkê me bibê. Ji ber min ino wê em mişal were wir yanî. Bes paşê em çûn wê malê malê novî mêrik reşo ye. Ew jî kesekî di hepsê de bî berê cem mişal û nizewicî bî û malik xwe biribî min got çi tatî malik ne ebeden ne yanî ne muhessan bî yanî. Min got çir tatî vê malê got bes em piçkî em li vir bin em ê em ê herin madî tina tina roz yani tina ê min wek min nefsiyan el wir min yani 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 em pê bihesin ku kêm tedbîrî hebû xwişka Zahîde? Na na hewê bi rê keto û wek ez zanim ez cîkî dihatim ela esasa bihatama cem malê Ebdurezaq bes piştî his kirin ino ev te re dibêm her cem malê Ebdurezaq min rêya xwe gehart. Belê, yani belê, belê. Kerem be, kerem be, kerem be. û em em hatin piştî em tedî em li wir rûniştin saet sê nîv teqrîben ez gîştim û ram dî rûniştî û em rûniştin piçkî vê hedîsê min ji te re gotî got melumat ji min re hatin û filan bêvan kir min got xem nake ez zanim tu kê derkeve û li cem min min berê ji te re gotî bes min got ez reyê xwe didim tu di alî Kurdistanî re here yanî yanî tu ne di hidûdî Tirkî re Ji ber ino ez tirsîm ino li ser hidûd wê çaxê hinkî şidandî bî û xelk dihat kuştin. Min got wela nizam îhsasek min xerîb tê min ez dixwazim tu dû re here. Ê got ez herim wir cewaz seferê min tune ye ez nikarim ji wir derkevim yani. Divê ez di Tirkî re herim manê ez derkevim Ewropa. Cewaz seferek xwe vîzek xwe bibim û ez herim yani derkevim derve. Ê biço ê biço cîn din yani. Elmuhim piştî wê me dît Marcel Ketender got ew Şêrko jî hat çû anî hat Şêrko Xelîl ji Hesekê ye hevalekî me ye. Ew jî endamê şapêlê yani. Min got ê were çi got ez ê heval didîn ino ji wan re bêje alîkariya hevdi bikin, bişixulin, işte ez mecbûr im derkevim ji bo em ji ser hevdi nerin yani. Ev bî yani wasiyetê li me dikirin ev bî. Wela hew hat îşî saetkê didiya em rûniştin der me dî Marcel hat got bab got muherib telefon dike dibê em ê derkevin saet 50. Miş'el nirî got got saet çend ne zayda min got çar ne got e leheqin em leheqin em naleheqînin yani. Belê. Ê got ê Marcel got got em nale got dibê got em hiru siba nerin hiru wê bimê siba. Miş'el got er milo bimê siba. Em eciland yani. Bes mew'idî çûndinê ne hat gihartin. Mew'idî bi muherrib re dînane û î muherrib telefon kirî ez nizanim xêr hat gihartin. Ji cem muherrib de hat gihartin. Belê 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 em ê em ê pişt re vê pirsê ji kek Ekrem bibe. Fermo berdewam bike heya heya guleberdanê em dixwazin wê mifsalê bibîsin kerem bike. Erê pişt re em rûniştî bûn min dî deng li derî ket, dengê derî hat û kes kesikî deng yanî deng nehatin me bes derî hewş samet bû deng tine bû wilo cîkî nizam bi tirs bî ez wê roj şiorê mano bî û ew diştexilî bi bi wî xortî li cem me rûniştî re miş'el bi wî xortî re diştexilî û ez jî guhê min li derve bî min dî min cakê ser kir du deqe neman ji piştî deriyê lêxistina derî ê derva min dî zilam merî ket hundir û bi rastî û yanî çilo hazir mileqem bî Kiloşenkofowî û destî wî do bî yanî anî li ser têltîk bî yanî ne ne bi pîvo bî ew dest xwe kiribî na destî xwe ser xwe hazir kiribû xwe amade kiribû yani erê û çi miş'el li hemberî derî rûniştibî bes wî nedît mil vir midî his jî bû nediket bêdeng dihat yanî ana bêdeng dengî haşa qondirê wî ew wî jî nedihatin gişt ber miş'el miş'el în ahana kiribî bi hevalê xwe re ew Şêrko Xelîl ê li cem me rûniştî bî re li ser şoreşa Sûrî û tiştina diaxivî digot alî rêzan bikin û bi hevdu re bixebitin û îşte ez mecbûr im û ez ê herim. Em edî gîşt ber wî û gule berda. Ne bes Miş'el berî Miş'el ne li ber wî bî Miş'el berî xwe ahana kiribî got Miş'el te me om ma'na. Bi vê gotina bi erebî kir. Yanî gelek jî dibê a. Got om ma'na gi Miş'el berî xwe ana kir yek yanî ew fîşek li wî xist. Ez rob el ber bimêngê el ber bim yanî heta wextê hîn gotî sîleh destî wî de ez ortê Miş'el û û wî mêrkî wî merî de sekinî bûm. Ê di paş min re di yek hovêt yanî bîdon ya miha de bide ya miha de bide yek hovêt me her de. Bes ew yek li li min ket li lê epê neketim yanî ne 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 mekin bû yanî di nav li di nav lingê min re çû. Di nav lingê min re çû ez ho de neçîm ho de çîm yek li li vi derê miş'el ket. Ê hana li ber ber navkê li ortê zik ew yek lê ket. Wexta yek lê ket ez çûm ê ê ê ewil li min ket yanî li min ket bes bî zirar bû di bin lingê min re çû yanî. Min dî yek şexsik di ket hundir, şexsê di diyê ketî hundir ortaxin min nikanî muqaweme bikira. Ê ê yekê li miş'el xist ê di diyê li min xist. Jor de hat, hema jor de hat hat ber min û dîno ser dîno ser yanî ortê hafê kabê min û ortê hestû û dîno ser û lê xist. Yanî ne dûr û ne der. Mubaşer digêçî alî û dar derket. Û ê paş min jî ortax li miş'el temam dikir. Û ê hevalê me ê rûniştî ji ciyê xwe jî nelivî. Hevalê rûniştî ji cî. Xwişka Zeyde, xwişka Zeyde em em nefesekê bigirin. Em nefes ji ber bûyer bi rastî hem di warê hestan de hem di warê gotinan de hem di warê yanî prensîb û exlaq û însaniyet û şoreş û her tişt di nav hevdû de ye. Di vê kêlîkê de ez te disekinînim ji bo em nefesekê bigirin ez diçim ba kek Ekrem Ekrem Ekrem. Kekê Ekrem te dengê xwişka Zahîde te bihîst. Ez dixwazim ku tu jî bi rastî bîne ziman yan tu teqîb bike yan çi komintera te li ser vê yekê heye. Gelo li gorî întîlîjensiya heyî li em emin û quwet û hêz û esker û şoreş û kesê li derve soza birêz Meş'el Temo wê hatiye guhertin di wê de muherib gotiye ev sînaryoya hanî ana şahida me ya delal Xwişka Zahîde jî wek şahideke li ser vê dîrokê, wek xwendineke navîn, xwendineke giran, xwendineke bi hest û heqîqî û rastî. Hûn tu wek şexs, wek kesekî dîsa nêzîkî Meş'el Temo, tu çawa dinirxînê vê yekê? Qîwên emnî, siyasî, muxaberat, îstîxbarat, tehrîb, evaya tu çawa lewhê tînê ber hevdu ji bo temaşevan jî têkevin sûret? Fermo. Xwezî tu dubare kê ji ber pirsa te xweşik negihayem yanî em ya te gotinê dawî tenê gihane min. Min got sûretê xwişka Zahîde dayî nîşandan. Ew sûretê kuştinê û kekê Meş'el Temo dixwest derkevê derve û di kesên bi erebek fêmê reş li ber derî û kesên hatine bi erebî axivîne û çawa ev hemû element, ev hemû stûnên hene em dikarin bi hevdû ve girê din. Fermo. Belê. Belê belê ji xwe mamos şehîd Mişel şehîdê azadiyê berê got yanî berî wê bi demekê got got ez li bin gefa û tehdîdê de me û biryara kuştina me hatiye yanî standin û li ser vî esasî jî careke hewldan hate kirin ji bonî kuştina wî nayên. Ser vî esasî jî yanî me teva dostî wî teva me jê re got me got vê tu derkevê û çarekê ji xwe re bibînî û hewl da got derkevê we dît yanî bûyer çêbû wek çêbûyî. Wek xwendin ez dibêjim yanî ev her kes nikarê emelî kûlo bike di hundirê Qamişlo de saet çar çar û ribekê nîro li ber çavê alemê herê werê ille go yanî istixbarat û dewlet û ew hemû tê de hebin Bi nerîna me yanî biryar wê şemê hat pê standin wê ne li Qamişlo yanî ji ber ecîzê istixbaratî li Qamişlo nikarin bûyerekê weke vê bikin û biryareke wilo bistênin bi kuştina şexsekî wek Mişel Temo navdar, naskirî, siyasetmedar, xwedî helwest, xwedî nerîn, xwedî dîrok, xwedî têkilî ji ber Mişel bi rastî jî têkiliyê bi opozîsyonê tevî re hebûn û têkiliyê heta bi sefarata tever hebûn û zêdeyî carekê yanî sefarat jî hatine mala wî li vê dirê û em jî ew dorpêç kir yanî. Ji ber wê jî ez dibêjim biryara terorkirina wî ne wê şemê hatibê standin û ev jî komîtek taybet wê şemê hatibê tesfiye kirbin belkî edewa pê ve girêdayî bin karî bin alîkarî bi war bikin lê biryara ewil û dawî ya şemê bû û kesê ev kir jî wê ji wê dirê bê. Ji ber Mişel bi rastî jî hewldanek pir mezin kir ji bonî şoreşê pêxê li hemû devera û wilo jî mutemerê înqaz çêkir û evna jî yanî nîşanek bû ino Mişel wê bandorekê bikê ne wilo tenê jî yanî Mişel nizanim di cemaet Beşair Nasr de ya tê de çêbû gelekî jî axaftin pir tund û mezin bil yanî gotin di aliyê Beşar el Esed de û gotê de yanî em ê meşneqate daxin û em ê te mehkeme bikin û ev ne ne yanî provayê bi nisbet ji te re jî wî yekî jî rejîm li ser xwe bû ne zeîf bû û istixbarat jî yanî li vadra belawela bûn û deng digihan ser wî esasî jî ez dibêjim belkî ê bêhtir distî wî kuştina Mişal û ê biryar standiye wê rejîm bê ji bonî nehêlê go şoreşê di vê herêmê de berdewam bê di herêmê Kurdî de û nehêlê ew têkilî di orta Kurda û opozisyona Sûrî de çêbibê. Rejîm dixwest rejîm dixwest bide xuyakirin ino ev îslamî ne ev kesin taifî ne ne miletê Sûrî hemû rabûye dijî rejîmê û gelek pêkhatiyê Sûrî beşdarî vê şoreşê nebûne. Ji ber wilo jî nedixwest şoreş di ve herême de pêkeve û didît ino Mişel bi rastî jî xeterek mezin ser şekilênê ji ber wê jî tesfiya wî kir. Kek Ekrem di vir de pirsek yanî kêmtedbîrî xuyaye heye ev yek a di duê jî ku tecriba gelê Kurd, tecriba miletê Kurd li gel vê rejîmê jî heye. Di 2004an de. Serhildaneke berfireh hate lidarxistin ji Dêrika Hemko heya Efrînê heya Zorava. Ew rejîm tirs û xof di hundirê dilê rejîmê de hebû. Gelo çi wêrekî hat vê rejîmê piştî ewqas sal dikarî derbazî meydana siyasî û naveroka siyaseta kurdî bibe û şexsiyet û feriziyeteke wek Meş'el Temo bide ber qurşîn û guleyan? Ev wêrekî ji ku hatibe? Yanê em em bêjin sistahî di nav stûnên meydana siyasiya kurdî de yan kêmtedbîriyên şexsî jî hebûn gelo? Pirsê dubare ke deng qut dibe tê birîn mamoste xweşik nagihê. Çawa ye ana deng? Deng qut dibe qut dibe tê birîn. Ê mişkile înterneta we jî xuya li welat û ze ana deng heye? Deng heye hêdî hêdî biaxive belkî pirs bigihê. Belê, min got Kekê Ekrem, yanî tecrûba gelê Kurd li gel vê rejîmê tecrûbeyeke giran e. Di 2004 an de ku rejîmê nikarîbû derbazî nava gelê Kurd bibe, tirs û xof di dilê vê rejîmê de hebû. Lê di wan rojên berî kuştina Meş'el Temo ev wêrekî çawa hate vê rejîmê? Çawa rejîmê dikarî derbazî nava mala Kurda bibe, were şexsiyeteke wek Meş'el Temo bide ber kuştinê û guleyan? Belê, ji xwe rejîm qut nebûye ji nav tevgera siyasî Kurdî û destê wê dirêj e û istixbarat jî leyîstika xwe digirin. Ji ber wê jî yanî Mişal wextê hat got ku ev karê eşairî û ev karê gundîtî em ê vî karî tevî biguherin û û hewldanin kirin ji bonî guhertinkê bike ji bonî opozisyonek bi rastî heb heq û heqîqî çê bike û Mişal jî digot ku ev rejîm yanî ti hêvî tê de tune ye divê em vê rejîmê biguherin û şepêl jî wextê damezrand ku em halek muarid in dijî vê rejîmê ne. Şoreş pêket Mişal tevlû vê şoreşê bû. Ev tevlûbûna Mişal û gotina wî di bin konê derketinê de wextê serbestberdan hat hat wî hingî yanî bi rastî jî nerazîbûnek li cem tevgera Kurdî tevî çêkir ji ber wê jî ez dibêjim belkî xîta li ser Mişal hate hilandin û dîtin jî ino Mişal ne tevlû tevgerê ye Mişal berî derkevê xwest ji hevalê Şepêlê ji mamoste Rêzan Şêxmûs ino xwe vekişênê ji Ehzab el Hereke el Weteniyê li Kurdiyê wî hingî ev hebû yanî ji xwe 12 partiye bi hev re kar dikirin Mişal qebûl nedikir digot ez ve aliyetê klasîkî bi vî rengê go yanî wek dibêjê islahî ez kar nakim divê bi rengekî şoreşgerî em derbas bin û em rejîmê isqat bikin yanî ew bi isqata rejîmê bû tevgera Kurdî biryara xwe tevl û yanî tevlî û pêşindana bibê nedabû û mewduê isqat nizamî jî li cem wê nediyar bû ji ber wê jî yanî tevgera Kurdî li alîkî bû Mişel alîkî bû û ew jî yanî hişt karê rejîmê Hesen bê di tesfiya Mişel de û ti derxistina wî ji tevgerê û ji sahê tevî ye. Kek Ekrem te anî ziman te got ref'el xîta yanî evaya gelo îtîham e yan xwendin e yan redfi'l e yan mustemsekat di aliyê we de hene yan Ne ev xwendin e ev ev tehlîlek siyasî ye mamoste wextê Mişel yanî şepêl damezrand sûretê xwe bi ew û 12 serkirdayê partiye bi gerefê tê kerkî re kirin dûr ji te yanî û weşand li ser rûpelê dawî ê cerîde pêşeroj ya musteqbel ya ku wî derxist û vê bi rastî nerazîbûnek pir mezin nakokiyê Mişel bi tevgera Kurdî re ji destpêkê dest pê kirin û heta ku hate terorkirin yanî ji ber Mişel ne wek we difikirî Mişel halek nû û nûjen bû guhertin dixwest dixwest şoreşekê di hindurê tevgera Kurdî de jî re bê û ser asta civaka Sûrî bi giştî yanî û ew bû ê ku têkilî di orta opozisyona Sûrî de û Kurda de çêkirin û ew bû ê çû yekemîn car têkilî bi sefarata re ê bi sefaratê derve re çêkirin. Ev hemû jî nerazîbûnek li cem tevgera Kurdî çêkir û hiştin ku Pişta xwe bidine Mişal û wextê cara ewil heştê meha heşta muhawela kuştina wî hate kirin û komîtek hate damezrandin keke xwişka Zahîda tê de bû çû li partiya gera wîngî gotin ku ev filmeke hindî ye Mişal cem xwe ev çîrok ava kiriye. Ez di wê de dibêjim ino xîta li ser hate hilandin yanî ne ino wela ti melumatê bi dest li cem min tune ne di vî derve. Belê spas kekê Ekrem ez xwişka Zahîde beşdar bikim. Xwişka Zahîde, belê xwezî tu hinekî yanî qorên dawî ji gotinên xwe tu berdewam bike. Piştî gule hate berdan Mişel Temo şehîd ket û tu jî giran birîndar bû û qurşîn li birêz Marsêl jî ketin ewaya. Di wê boyerê de gotin Li gorî me bihîst li wê derê got tu tevî birîndar bû te xwe avêtibû ser Şehîd Meş'el Temo û te gotibû yanî ku bera ez bim ne tu bi yanî ev gotin ji aliyê ragihandinê me bihîst tiştekî wisa wek keçeke Kurd di hinavên te yî dayîkî de jinek Kurd yanî te çawa tu dikarî van hestan bînî ziman fermo. Û hingî ez berî yanî gulebavên berî gulebavên el cem mişel bî. Wextê min ji te gotî ketina hundir da li cem min qenaet çêbî in wê ê bikujin yanî ê wê me bikujin. Û hev tecriba a didiya bû yanî cara yekê a feşilî bî min dîsa bi çavê xwe dîtin û ev cara didiya bî min zanî kuştinê yanî. Ê û li cem min wek qenaet û bawerî berê kurd dibên dibên hevalê rê ewladê dê yanî li cem min zelal e in û wextê min tiştik bi baweriyê xwe min bi min min da ber xwe divê ez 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 bikim yanî li cem min min didît mişel wek wek serkirdayetekî siyasî bi îmtiyazê yanî em min hêvî di wî de didîn min gelekî di nav tevgerê de kar kiriye min min ti carî min yanî ne ez wekî dibê kêmaniyê di heqî wan dikim ew wan çûçik dikim bes min kes bi fikr û ramanê Mişel Temo di hundirî tevgerê siyasî de nedît min hew ji 2003 de nas kiribî ez li ber wî bîm yanî min got ya em ê bi hev li cem min cida min biryar stand min got ya em her di ê bimirin ya em her di ê xelas bin. Yanî divê li vi derê ji min re arik e û ku bi rastî jî el ser wê isfincê bama û Miş'el li ber min miriba wek însaneke kurd, wek însaneke welatperwer, wek însaneke si sal nizîf bergiriyê ji ber qediyê kurd pirsê kurdî de dikim li li hundirî Sûriyê bi tehdîden kurdê Sûriya min ê xwe bikuşta. Çira çira ez vî dozê vî heqî dikim û çira hevalî min bê kuştin ez nikanim berxwedanê ji ber şexsikî hevalî xwe xwedî fikr û raman wek wek min difikire ez nikanim bergiriyê bikim. El ber bîm yanî pişt ra me em em her di bi hevdi ra ketin. Yanî wextê ez ketim min ahana li xwe fitilî ez el cem wî bîm Destê wî ahana bî, ahana ji ber serî wî ket yanî. Da wî bin ewê xwe, piştî wê gule berdanê miş'el ne li vî ji ci. Ez diherikîm. Yanî hew rûniştî bî, wek xwe mabî. Bes ez diherikîm, min û ez piştê min ber wî bî, le'no ed ed rûçkî mêrik do bîm, ê ê li me dixist. Û miş'el li paş min bî. Ê wextê gi li min xist û ez ketim xwar, ez jî ketim xwar. Ê didiya mubeşer li min xist, wek min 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 ji pêş wî hoda bidê. Û û ez nerevîm yanî, ez ne mubelexe dikim, kes li cem me hebîn, rûniştî bîn. Û ez ketim xwar, min dî destê wî jî ket, yanî mir, min zanîbî mir. Bes wextê ez ketim xwar, çavvekirî bî. Min lê nerî, min got mişa li me xistin ha, ana bi min re got erê li me li me dixin yanî em Yani û em ket yani xeybo bike yani min ji wê pêva min nedît. Gotina dawî ev bû yani ku te got te got li me dan li me xistin wî jî got erê li me dide. Erê ana kir û kenî ez zanim ez baş jê fêm dikim Wê îbtîsamê bi min re kenî ino te xwe havêt ber min, te heta dawiyê bi min re bî. Le ino gava di hepsê de bi min re ji te telefon da min, piştî 20 15 ro bi me re ji texilî di hepsê de go go min navê te da. Got min navê te da emin yanî tehqîq bi min re kirin go kî hevala te ye ê damezrandinê şepêl bi te re got min jê min tu yek ji wan e min da navê te Xelîl Hisên Nesan Ferhad Temmê got tu îzaj dibe min got heta mirinê bi te re min bi ji te re sozik da xelas yanî ji ber wê ez zanim ez baş ji Mişel fehm dikim wexta min lê niriye hat bîra min ino min wek min meşrûa xwe pêk anî yanî ez heta mirinê ev fikrê te re me û bi rastî jî mila ez bama jî dîsa ez dibê mila ne hewba ji ber ino Efrîn belkî ez di hêviyê min de ne Kurd gine diketin vê halî. Yanî tiştî em hir û ketinê ne tiştî ku hin dikin. Zayde rêz û silav û hurmet ji wan hestên te yî giran re, ji yanî ji wê kurdayetiya te re, ji wan pêlên evînê re ku tu aniha terceme dike bi gotina nayê tercemekirin, bi hesta tu carî nayê wergerandin. Bi rastî rêz û hurmet û silav ji bo te, ji bo heme ew kesên ku bi te re li wê derê ew tedbîrên te istandine wek min got keçeke kurd, wek dayikeke kurd, wek hebûnek, wek jinek Efrînî kurd dikarê di di mofirk û xelekên herî qehreman de bikaribe xwe wergerîne. Bi rastî yanî rêz û hurmeta me ji te re heye û silavên giran giran ji te re û em ez wek şexs yanê bi rastî em tên wan destên te yî ku te te dikarî tu xwîna wî şehîdî wî pekrewanî tu tu têxê hemêza xwe û tu dilovaniya xwe ser de bilorîne. Spasiya te dikim. Ez jî spasiya te dikim. Ev ji erkê min ye. Min ne ne minetî li ser ti kesî. Min xidmet ji pirsa miletê xwe re kirî, min ji qediya xwe re kirî. Ne uştê filan sekreterî û ne uştê filan şexsî. Ji bo xatirî miletî me ez aqas sal bindest e. Heta niha li Ewropa me ez 10 salê me el teqrîben bibê el Almanya me pirsê me tê kirin dibê tu Tu ji kê ye? Dibêm ez Kurdê Sûrî me, welatî min Kurdistan e, dibê ka li ser xerîtê, ka li ser neqşê li min mîne. Ez gelekî ez ez gelekî yanî ez xemgînî dibim wextê ez li ser neqşê binirim. Parîk erdê min li ser wê neqşê bi navî min naskirî ji hemû dinyayê ve tune ye. Ev li cem min cihê xemgîniyekê. Dest sax bin, hest sax bin xwişka Zahîde. Ez vegerim kekê Ekrem. Kekê Ekrem xwişka Zahîde bi rastî gelek tiştên giran anîn ziman. Tu jî di derbara ku em di xeleka ku birêz Mesrehel Temo şehîdê rûmetê, şehîdê azadiyê wek dînamoyekî wek dînamoyekî giran li ser asta siyasetê diaxivî û diçû wek te jî anî ziman têkîldariya wî li gel partiyên ereb, li gel şexsiyet û mamosteyên fikr û ramanên giran di nav ereban de, li gel muarada erebî di hundirê sivê Meş'el Temo dixwest çi bike gelo? Yanî çandek bi xwe re anî Di hundirê hepsê de, di hundirê zindanê de çandeke giran anî û li hember vê rejîmê bi tundî û bi xurtî sekinî. Ev wêrekî gelo yanî bêhtir hepsê yanî qehremanî û nirînên wî bilind kirin gelo? Fermo. Belê, ez dixwazim du tişta bên me ziman, ya yekem ino Miş'el Ji berê de dijî rejîmê dinivîsand û bi navê Erdogan Teymûr wek rewşenbîrek di cerîda Îttîhad Şabî û li gelek cerîdê dî de jî dinivîsandin ev kes. Hayê wa jê tune yanî Miş'el siyasetmedar bû û rewşenbîr jî bû di eynê weqt de yanî vê em vê zanîbin û kitêbeke wî heye zahîre neqe zahîre texelluf fil fikr el siyasî el kurdî wîngî li ser tewatma iştexiliye û li ser ebewat el hizbiye û li ser civaka kurdî bi giştî û kitêbeke wî kelîme exîra heye û hinek çîrokî wî bi kurdî û erebî hene. Ya duwem girtina Miş'el Temo wextê hate girtin, di rê de wî hingî berî wî li Latqiyê bû, Arif Delîlê hate berdan, xwest serdana wî bike û pîrozbahiya wî bike û Miş'el xwedî proje bû, dixwest bi rastî guhertinekê li ser asla Sûrî tevî bike û bibe yanî Sûriyek wek hevî çê bike, Sûriyek wek dibe dewlet el muwatan el medeniyê, Sûriye demokratiyê, Sûriye teşarukiyê, teaqudiyê, Yanî ev proje miş'el bû di Sûriya nû de û bi rastî jî hêvîna wî pir xurt û mezin hebûn di çêkirina welatekî serbixwe azad Kurd tê de jî bijîn wek va kesê dî wek wek pêkhatiyê dî mafê xwe bi dest bixênin û zimanê xwe jî biaxivin û çanda xwe jî bi kar bînin. Lê mixabin miş'el çû bê ku vê hêviyê bi jî bênê ez Ez di wê baweriyê de me ku wê miletê Kurd bigihê asta ku ew dixwazê wê mafê xwe bi dest bixe û wê Kurdistanek serbixwe azad wê çê bibê û yanî wa nimûne Kurdistana Iraqê dest pê dike û val Kurdistana Sûrî jî tiştekî wilo çê dibe yanî Kurd di Sûrî de jî nema divegerine wek berê wê cihekî way taybet hebe di Kurdistana Sûrî de zêdey wê jî Miş'el di tiştê reîsî dixwestin yek jê yanî biryara Kurdê Sûrî di destê Kurdê Sûrî de bê û ya di dua jî şexsî Kurdî Sûrî hebê bifikirê wek Sûrîkî yanî ji ber Miş'el jî didît inu çareseriya pirsgirêka Kurdî girêdaye bi dîmokrasiyetê ve û çareser dibê di hundirê Sûrî de di vê demê de ji ber wî hingî te afaq nebûn Go. Yanî perçebûn Sûrî de çêbê û ev rewşa ku nû peyde bibû piştî şoreşê ew nehate xuyakirin. Mişal Wîngî wilo difikirî lê ez dibêjim yanî hêviyê Mişal wê bi cî bênin, Kurdistana ku em tê de difikirin wê bi cî bê, mafê miletê Kurd wê bi cî bibin û nema Kurd dibine netewa sisiya û çara û tehde wê û zulm û zora berê wê li wa bibe îro Kurd ew jî wek xwe ne, wek xeyrî xwe ne, opozîsyonek sereke ne di hundirê Sûrî de, dikarê bêjî opozîsyona heqîqî ew in, ev êdî hemû hêzê tundrew in, hêzê ku di ejinda de dişuxulin, Kurd tenê li Sûriyek nû azad Kurd tê de bimaf bin. Belê kekê Ekrem, felsefeta siyasî li ba Şehîd Meş'el Temo ku dikarîbû cedeliyeta kar û barê siyasî fêm bike û derxîne ser dika siyasî, mesreh siyasî. Yanê hereka siyasî bi kar û kiryar û prensîbên xebat dikirin, Meş'el Temo derbazî meydana siyasî bû bi prensîb û mebadê û tiştên nû. Loma jî ku hate muharebekirin serdana me ya li Ewropayê kir li vê derê, dîsa ev fikr û ramanên xwe yî nûjen di serê wî de hebûn. Yanî bêhtir jî meriv gava bi nirînek neqdî, bi nirînek xwendineke cawaz û cuda li şepêla pêşeroj meriv binire, bêhtir xortên ciwan in, xortên rewşenbîr bûn, bingeha avakirina şepêla pêşeroj hemî ji xortên rewşenbîr û kesên xwendekarê nivîs unîversîtete û nivîsgehan bûn. Yanî evaya jî şertek û mercek bû ku kesên şoreşger, kesên tensîqiyat, kesên ku derdikevin wan tensîqiyata çêbikin hemî bibin alavên giran û derbazî nava şepêla pêşeroj bibin. Yanî Meş'el Temo wek karîzmeyeke kurdî. Tu dibêjî çawa gel û yan jî ji bo çi Meş'el? Yanî ne Meş'el ba em bêjin navekî diba. Ger kî bi vê felsefetê bi vê curetê, bi vê wêrekiyê li hember vê rejîmê bisekinê, wê biba hedef li hember vê rejîmê. Fermo. Jixwe gotin ke Hêrîqlîtis hatiye heye dibêjê dibê et-tabî'a tekreh el-ferag jixwe jî wextê hacet hebê pêwîstî hebê şexsîk derdikeve karîzmî û miş'el bi rastî jî ew şexsî bû gelek ewamil hebûn gelek Wek dibêje faktor hebûn ku hiştin Miş'el bi pêş keve û vê rolê bileyzê. Ji ber Miş'el bi rastî jî bi şeklekî ne hizbî difikirî, bi şeklekî ne îdeolojî difikirî. Şepêl jî wextê kar dikir di hundirê şepêlê de yanî bi rastî jî ew girêdana tenzîmî ya Stalînî ya klasîkî ya tevgera Kurdî têre dimeşî dûrî wê ket û dewa er çêkirin yanî newatek salb çêkirin û li dora wê hinek dewa er çêkirin û vekirî bû ser her kesî yanî hed daxuyanî ku wextê derdixist şanî her kesî dikir û her kes jî dikire şirîk di hundirê wê daxuyaniyê de lê wê yanî ji xwe jî ê wek miş'el wê gelekî hindik min di dîrokê de berî wî jî Şêx Meşûq û niha jî ew û belkî sibe hin kedî jî derkevin li gor şert û mercê ku jiyan têre derbas dibe yan miletê Kurd têre derbas dibe yan Sûrî têre derbas dibin Ev destêwerdanê mezin ê îro ji dewletê mezin çi Amerîka bê çi Rûsya bê çi Tirkiye çi Îran bê ev ne îro nehêlin yanî ev şexsiyetê wilo karîzmî derkevin ji ber bi rastî jî ew berjewendiyê wan e ev nakokiyê we ev hevrîkiyê we dihêlin ku ev kes cihê xwe nebînin û rola xwe nebînin lê sibe Sûrî aram bibê çareserîk di nirê Sûrî de çê bibê wê gelek Miş'el Temo çêbin û mixabin heta niha tevgera Kurdî yanî tebeniya Miş'el Temo nekiriye û bîranîna wî ya salane yanî bi rastî jî li dar naxê û ev jî cihê kêmasiyekê ez dibêjim eno ez bangewazî ke ji tevgera Kurdî bi giştî re di hundirê Sûrî de dikim eno exî roja heftê meha diha bibe rojek yanî roja şehîdê Kurdî roja Miş'el Temo şehîdê azadiyê û hemû jî wê vejînin. Belê ji bo çi hereka kurdî li xwe nagire û li vê çanda han li vî mîrasî, mîrasê giran, xebat û xebatkariya vî însanî bi karizmiyeke wisa niştimanperwer û kurdperwer yanî alavên xebata wî gihane dinyayê hemî yanî ev çima hereka kurdî lê xwedî dernakeve bi nirîna te? Mixabin hê yanî tevgera kurdî eva klasîkî yan ha ku kar dike bi rastî jî ji wî neseqê xwe nikarê derkeve û ji wê çerçewa mafê kurdî yanî xwe tim û tim dibînê ino ew yanî mafdar e tenê bi bi heqê kurdî yanî xwe nabînê wek şirîkekî dindirê Sûrî tevî de mafê tê de heye di her deverê de ku cî bigirê û bi rastî jî siba yanî yekî kurd careke dî bibe serokek serok komarê Sûrî. Mişel wilo difikirî ino ême em heqê me Sûrî bi giştî de heye çi sulta bê çi serwet bê çi civak bê we bitalî ez mafdar im ku ez jî wek her kesê Sûrî ez cihê xwe di Serokkomariya Sûrî de bigirim û Kurd jî jiyana xwe bikin bi aramî bi bê tirs bi xweşî derbas bikin vê ew ê. Mixabin tevgera Kurdî heta niha ji wî îtarê Kurdî ê girtî hê dernakeve û nikarê dosta ji xwe çê bike û nikarê vebê li ser va tevgerê got hundirê Sûrî de îro dibin û ji ber wê jî em bînin di dîroka çûyî tevî de ino Kurd bi rastî jî nikarîbûn tiştekî bi dist bixwin. Heke Kurd bixwazin îro tiştekî bi dist bixwin û jiyanek aram derbas bikin, divê va miletê li derdorî xwe di hundirê Sûrî Ereb û Tirk û Fursa hemû ka bi xwe qaneh kin û bi mafê xwe qaneh bikin û diyar bikin ji ware ino ew ti metirsiyê li ser we çê nakin û ew jî ti perçebûna di herêmê de çê nakin û ne ew in ê ku hevrikiyê di herêmê de çê dikin. Kurd amilekin ji bonî istiqrarê ye, ji bonî emanê ye, ji bonî pêşketina civakê û ew beşekin ji vê civaka beşerî bi giştî yanî ji mafê we ye wek va dewleta teva jî ku ew jî biryara xwe bi destê xwe bistênin û mafê çarenûsa ji xwe re bi cî bînin. Kek Ekrem li ser sûnaiyekî qehremanî di navbera Şehîd Meşal Temo û Şehîd Meşûr Xeznewî de, yanî her du bi karîzmeyên xwe yî şexsî, bi fikr û ramanên xwe, bi felsefeyên xwe yî fikrî û siyasî û şexsî, evana derbazî meydana siyasetê bûn û weke hejandinekê ji binî ve di hundirê hereka klasîkiya kurdî de hate qewimandin. Evana her du şexs gelo Bibûre. Ev her du şexs çi tesîra wan hebû, çima rejîmê evane her du dan ber xwe gelo? Mamoste her du şexs her yekî yanî munteleqatî ne wek êdî. Yanî Mişel bi rastî jî yanî siyasetmedarek bîr û bawerî wî di aliyê demokrasiyetê de hebû, di aliyê wekheviyê de hebû, di aliyê pêşveçûnê de hebû, di aliyê nûjeniyê de hebû, di aliyê guhertinê de hebû. Şêx Meşûq ji alîkî îslamî hat raşte vê meselê û xwest kar bike û bi rastî jî ji ber wê jî yanî Meşûq ji hate tesfiyekirin yanî em zanin bê çima Meşûq di demekê de hate tesfiyekirin ji ber wextê çû danûstandin bi hin hêzê ku rejîm qanûna 49 li ser wa danîbû lê Mişel projeke dî bû yanî bi rastî jî Mişel vîneke dî bû projeke dî bû siyasetek dî bû wî dixwest yanî Sûriyek nû çêke, Sûriyek aram çêke, Sûriyek hevbeş çêke, Sûriyek bi rastî mafê her kesî tê de. Lê mamoste, mamoste gelek gelek xwendin hene, bibore gelek xwendin hene dibêjin ku gava fikr û ramanên Şehîd Meşal Temo li gel fikr û raman û siyaset û dûrbûyîna hişmendiya Meşûq El Xeznewî tevlî hevdû bibana wê îmkaniyek mezin hebû bibana bedîl ji ji ew Klasîkiya kar û xebatê li meydana kurdî hene. Tiştekî wisa hebû gelo? Niha mamoste her du jî bi rastî jî di xetîbê mufewha bûn, karîbûn cadê bilebitênin, karîbûn yanî tesîrê bandorê raya giştî bikin. Ev her ev tiştê belkî her du ka digihêne hevdu. Niha her du jî karîbûn bandorek mezin bikin li civakê û xelkê li dora xwe kom bikin. Belkî ku her du bi hev re kar kiribane, belkî karîbane guhertinekê di civaka Kurdî de çê bikin, ji tevgera Kurdî de çê bikin. Lê her yekî birêkê dixwest projeyê xwe bi cî bêne, yek jî deriya dîn de bû û nûjeniya dînî de bû û yek jî deriya projeya demokrasiyê bû, deriya wekheviyê bû. Belkî ev bûbane lê mixabin her yekî di qunaxekê de derbas bû. Mişel Temo di demekê de hat û Şêx Meşûq jî di demekê de û rejîmê metirsîk pir mezin ji her du ka dît. Ji ber wilo jî zû jî projeyê we bi dawî kir û ew her du jî jiyana we ji dest xistin. Belê spas kekê Ekrem ez vegerim cem xwişka Zahîde. Xwişka Zahîde wek şexsî wek me dîsa anî ziman ku tu gelekî nîzîk bû bi fikr û ramanên Şehîd Meşal Temo re û pê ve yanî nîzîk bû. Te jî dubare kir û gelek axaftinên Şehîd Meşal Temo jî wisa bû. Ji hepsê derket derneket îsqat nîzam xwest. Yanî heyecanek xist mentiqel felsefî de, mentiqê siyasetê di hundirê hereka siyasî ya kurdî de. Ew yekser derbazî nava şoreşê bû. Evaya hinekî yanî hesabat jê re ne lazim in e, yanî em em bêhtir em xwe didin kar û xebatên hesab jê re lazim e. Hesab gerek jê re hatiba kirin. Yanî hinek neqdên wan li ser Şehîd Meşal Temo hene dibêjin. Ku Meş'el Temo zû zû derbazî nava refên muaredeyê bû, bê ku em muaredeyê nas bikin, bê ku em zanibin maf û heq û hiqûqê Kurda ji destê va tê der yan nayê der, îro jî em dibînin ew muareda ku Sûrî şoreş bi rê ve birine ana gihayî çi tehlûkê û çi tengasiyê tînin serê gelê Kurd yanê. Yanî di warê neqdî de, di warê neqdî de gelek neqdên civakê jî yekcar yan kesên nivîskar yan kesên xwedinên cewaz tên kirin dibêjin ku Meş'el hinekî zû tevlî muaredê bû û bi îsqata nîzamê rûxandina nîzamê bang kir. Tu çawa dieliqînî kerem bike? Ji destpêkê Meş'el me tevlîbûna me şoreşê biryara şepêlê bû. Yani ne piştî Mişal ji hepsê derket me biryar da ino em tevlî şoreşê bin. Rast pêwendiye Mişal di hundirî hepsê de bi telîfonê bi me re diaxivî û gelkî pêwendî bi me re dikinin û nasîhet jî didan. Bes lê ne qerar a tev yanî biryar li cem Mişal bû li me hikim dikir û Lê lê bibore Zayda dema bi telîfonê bi we re diaxive di hundirê hepsê de Dema mana xwe rejîm haydar e. Haya nîzamê, haya rejîmê ji van telefon û xeta hene. Erê digo pir carê carê gotinin digotin digot zaro li ser kêfa wan tê gil me guhdarî me dikin yanî. Bes di gava me re pêwendî dikirin û li halê me dipirsî û carê jî digot hûn çi dikin çi nakin me jê re me ji hevdu fêm dikir yanî. Eno em gereke çi bikin çi nekin. Fe em ji ji berî berî Mişal ji hepsê derkeve em derbazî şoreşê bûn û me xwe didî wek beşekî serekî ji şoreşê. Ev yek. A di dua bi şoreş hat munsecên bîn ji armancê teyar re. Yanî şepêlê ev armanc me berê dîna bûn yek ji xetê serekî me berê rûxandinî nîzamê xwestiye. Me berê yanî nêrînî xwe li nîza li rejêmê zelal bi zelalî me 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 dînoyî yanî ino ev rejîm rejîmek emnî ye ti cara heqê milata nade wextê ge ev iro ev şoreş hat bi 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 wekî dibê atomatîkî yan gereke em tevlî vê şoreşê bin. Yanî me ev tişt berî hîn mişhel were em bi derdiketin û me muşereke yanî em me xwe tevlî şoreşê. Ev a din ino mişhel hin neqid dikin ino tevgera opozisyona erebî nas nekiribî. Mişhel ji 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 hezar û ji roja Beşar Esed hatî ser hikim de têkiliyê Miş'el di nav opozisyona erebî de hebî. Hingê Miş'el bi wan re muneqeşe dikir berî 2004 a digot lazim e em hizbikî Sûrî çêkin ji hemû pêketiye Sûriyê û Sûrî tê muşereketin li dijî vê nîzamê û bi rûxandinê nîzamê bang kin. Hîn berî û 2004 hat ev muadele tesbît kir. Xort derketin şarê Miş'el got gerek em tiştekî bikin yanî û ev fikre bî fikra Kurdî arta got cada Erebî nika vî karî bike em ê em wek Kurd em ê bikin. Yanî û ê din Miş'el ti rojê murahene li ser Ereba nekiriye bi hiqûqê me îtîraf kin wala îtîraf nekin. Bê bê mutehey wala tune ye. Gava a ça a serê min tijî kirî û a çavê min tijî kirî wek wek şexsekî Kurdî wek serkirdayekî Kurdî gava li ser masê bi Ereb opozisyona Ereb re ey şexsî muared Ereb re rûdinişt nexwe didî wek çûye parsekekê digot ti carî em ji kesî parse nakin wicûda me heye û em beşikî reîsî ne ji hundirî pêkhateyên reîsî ne li ser axê xwe dijîn axa me û dîrokî em ji Sûrî ne kes nikane bi me re bibê ez vî didim û vî nadim ez xwediyê vê erdî me Te ene çûme parsikê ji kesî dikim xwe didî wek şirîk ne wek hir û tevgerê Kurdî derê yani xelkê dikê. Yani çima çima belê belê yani Şehîd Meş'el Temo yani çima nirîna Kurdî û hereka Kurdî bi giştehî ji xwe re hilnegirt û li gel Ereba nedanestan. Hinekî nakokiyên navbera hereka me ya klasîk û teyarê nûjen teyarê xortane ê şepêla pêşeroj Di vir de hinekî cawazî û nakokî ketin meydanê. Belê. Tevgera Kurdî me gelek tecrübe pê re kirin yanî Mişel di nav tevgerê de hîn hevalê Îtîhad Şebî bê hetana dikir û me dikir û nedikir heta em digihîştin mesela lijin tensîq me çêkir me got ê tevî li hev ê tevî nêzîk em û yekîtî û azadî ne divê em karin meydanî û û naş yanî karin bi hev dir bikin. Tevgera tevgerê ti carî nedayî ber xwe yanî ji 57 de dibê hiqûq qewmiye li meşrûa. Ti carî meşrûekî projakî واضح المعالم طرح nekiriye bê projeye. Yani xetak stratejî dînenoyî di hundirî şo heta destpêkê şoraşê rûa hatî li darxistin biryar li cem tevgera Kurdî tune bî em muşerekê dikin em muşerekê nakin em em bi nîzamê re rûnin yanî heta merakî gavê tiştekî dike divê em wek tevger me nikanî me pêr bikira Mişel heta şexsiyetin ji dervayî tevgerê hûna gava me kê kongre înqaz bikira me şexsiyetin yanî wek Abdulbasit Seyda ti carî kesî nas nedikir Mişel got tevger nehat em ê bedîlî şexsiyetin Kurdî hûnin ji bo dengî Kurda di nav opozisyonê de bilind bibe. Yani tevgera Kurdî ew biryar li cem tune ye. Yani wek bi Erebî dibên istiqlal qarar siyasî. Istiqlal qarar siyasî cem ji mêjî van tune ye. Hevkê vegerin bi vî bişêwirin û bi vî bişêwirin. Li cem vana wek tesele dibin bi mafa. Yani ez dibînim tevgera Kurdî Di nava axaftinê de em bînin ziman jî ku hewldanên Şehîd Meş'el Temo her wiha di bihara Şamê de û Lîcan Îhya Mujtema El Medenî û Muntedaya Celadet Bedirxan a Çandiniyê a Çandê li herêma Cezîrê ew jî kir. Yanî hewldanên xwe hem li ser asta çandî û seqafî û siyasî jî hebû her wiha hem li ser asta danûstandinên xwe li gel şepêl û partiyên ereb û opozisyonê jî hebû. Belê xwişka Zahîde ez ê kek Ekrem tevlê bikim. Kekê Ekrem tu bi me re ye ez texmîn dikim. Deng heye? Deng heye kek belê. Kek Ekrem ya yanî wek pêdiviyeke dîrokî yanî pêdiviya şepêleke yan partiyekî nûjen stûnên wê ji nava xortan bi derkeve ji xwîna nûjen bi derkeve li ser meydana siyasî di hundirê Kurdistana Rojava de eva ya pêdiviya vê meselê gelo hesabatên wetenî tenê lazim in yan jî divê însan hesabatên iqlîmî û diwelî jî bike eva ya Ji ber ku em ne bi tenê li ser vê erdê dijîn. Pêdiviya vê yekê gelo hebû ku em wisa bigihînin dereca qurbaniyetê û nakokiyên giran di navbera şepêleke nûjen, xortên nû, xortên şoreşger, hemahengî û tensîqiyat û li gel hereka kurdî. Yanî ev hinekî tiştên stratejî gelo ne lazim bûn ku hereka kurdî bi giştehî deyne ser masê û pêşeroja xwe gotûbêj bike bi hevdu re hemî. Fermo. Belê, pêdivî hebû bi çêkirina bi rastî şepêleke nûjen yan partîke nûjen û li ser vî esasî jî ev şepêl hate damezrandin wek rêxistinek nûjen, xort, jên, kesayet cihê xwe tê de bigire û bi rastî jî bi projek stratejî dûr û dirêj û tê bîre min 2006 de wextê teqrîra Bîker Hamilton derket Wîngî yanî daxuyaniyek hate derxistin şepêlê tekezî li ser tensîqê kir û li ser umqê Kurdistanî di neqeba parçeyê Kurdistanê bi tevayî heta ku ev parçe werine parastin û bêhtir yanî nerîn bi aliyê Kurdistana Iraqê de bi wîngî û divê Kurdistana Iraqê bi rastî guhdanekê bidê umqê xwe Kurdistanî di va parçeyê dî de heta karîbê yanî bijî. Di wê de jî yanî mesela danûstandinê û mesela masê û levhatinê evna jî yanî îmkan tune bû ji ber tê bîra me di duê heyva yazdeha de wextê yanî encûmena meştumanî Sûrî jî hate damezrandin û Abdulbas Seyda derbas bû tê de wextê Mişal xwest derbas bî û navî hate wek dibêjî iqtirahkirin Abdulbasit dijî wî sekinî û hewl da ku ew neyê qebûl kirin û li ser wî esasî jî Mişal wî hingî namek derxist ew name belakiriye di înternetê de her kes karê wê bibînê û piştî wê êdî Mişal derbas bû şehîd ket hûn zanin bê çi bû. Yanî bi rastî projeyê guhertinê hûn zanin baca wê pir mezin e û hêzê ku di rêyê lê digirin pir qewîn in û wî hingî jî yanî afaq ne bi vî şiklî. Û ev hêzê wek Amerîka û xeyrî Amerîka piştgirtin heta dawî nedikirin ji va kesê ku hewl didan ku guhertinê di va welata de û berjewendiyê Amerîka jî heta dawî bi va hêza tune bû. Îro rewşek dî peyde dibe, îro guhertinek di herêmê de çêdibe, îro Sûriyek nû tê damezrandin, îro yanî mantiqa bi giştî tê guhertin, Sûrî, Iraq, Libnan, Yemen, hemû dever tê guhertin. Belê belê Kek Ekrem, Kek Ekrem yanê di wê demê de bibûre di wê demê de yanê bêtir jî meselen me dît kuştina Refîq El Herîrî û derxistina leşkerên Sûrî ji hundirê Lubnanê û her wiha nîzam rejîm bi hemleyên giran li ser seranserî Sûriyê rabû gelek nivîskar û rewşenbîrî xistin hepsê de Yanî ew hinekî rewşa heyî bi taybet însan divê hesabên stratejî bike dema projeyeke wisa wêrekî ku xwedî meşrû, xwedî dengekî bilind, wêrekiyeke mezin li ber devê Kurda, ber deriyê Kurda û li ser destê Kurda tê damezrandin û dixwaze meydana erebî bike şerîkdarê xwe yî vî welatî, demekê rejîm wê hesabê kuştin û lêdan û îtîqalê û hemû tişta bişewitîne wê bike nîzam ev e. Mebesta me belkî yanê bêtir ev wêrekiya me ya kurdî bêtir zerar gihand me di wê nuqtê de tehdîden yanê. Nizam ez dixwazim tenê vê binasim fermo. Mamoste pirs xweşik nagê ji ber deng tê birîn lê tiştê min fêm bikir û kurd divê yanî zêdeyî çerçewa saha kurdî derneketibane êm ez ne wê dibêjim ez dibêjim rastî ke ev na yanî Sûriye bi giştî baçe daye Opozisyona Sûrî yanî hinek 18 sal û hinek 20 sal û hinek 25 sal di hepsê de derbas kirin û hineka jiyana xwe jî di hemberî vê rejîmê de da û madam em xwe dibînin beşek Sûrî û Mişel jî wilo xwe didît yanî bi rastî jî wî digot guhertina demokratî di Sûrî de çênabe heta ku çareseriya pirsgirêka Kurdî çênebe û digot rejîmek setemkar, rejîmek diktator nikare mafê miletê Kurd bide we ji ber wê jî didî pêwistîk heye bi guhertina vê rejîmê berî ku çareseriya kêşa Kurdî di hundirê Sûrî de çêbe ji ber ev rejîm îro vê kêşê yanî tiştekî mafekî bide Kurda sibe wê lê biqulbê kengî rewşa wî bibe normal ji ber wî jî ber wê jî hewldanên pir mezin hatine kirin wî hingî û bi opozisyonê re kar werê kirin û hingî tê bîre me beyanek derket beyan Bêrût Dîmeşq û Dîmeşq Bêrût yanî şepêlê yek ji kesê ku ser imze kiribû derya hevalê şepêlê serkirdê şepêlê Xelîl Hisên û Mişel jî gelek kar û xebat bi opozisyonê re kirin û di wextê bihara Şamê de jî bi Mişêl Kîlo ware Lîjan Ihya El Mujtema El Medenî çêkirin û wek bêjê Malbenda Bedirxan çêkir yanî gelek kar û xebat hate kirin û ji xwe jî karê guhertinê karek terakumî ye ne dirokê de tê yanî ne tê li mala xwe rûniştî bê heta Baş e kek Ekrem kek Ekrem yanî yanî bibore asoyên di guhertinê de bê heta di cihê xwe tê de bigire. Kek Ekrem asoyên siyasî ê ku muaredê ana tu qala wan dike. Yanî bêtirê wan kesên di hundirê opozisyonê û rikberiya Sûriyê de çi rewşenbîr bin, çi siyasetmedar bin, çi partî bin yên ereb tehdîden yanî îro em dibînin asoyên wan ê niştimanperweriyê xetimîne. Ew kesê rewşenbîr dixwest ku vî welatî bike welatekî azad, îro em dibînin li mezhebiyetê digere, li qebeliyetê digere, li herîmkiyê digere, li wê fikr û ramanên Meş'el Temo dane ber xwe û niştimanperweriyê û azadî û qulibandina vê rejîmê mixabin nagere. Îro em dibînin rewşa muaradê gihayî ku derê. Yanî divê em jî muaradê baş nas bikin ta em dost û dostantiyê pê re bikin. Fermo. Ê baş e mamosta mişkile ku de ye mişkile em vê muarada di ecindê îqlîmî û duwelî de dibînin ev kesê ku tundrew ev kesê radîkal em wa dibînin kesin dî heye muaradek heye oposîsyonek heye bi rastî jî dîmoqratî ye bi mafê miletê kurd re ye bi doza kurdî re ye dixwaze çareserî bi rastî heta dawî çêbe yanî ez karim bênme ziman Wek nimûne Teyar Muwatanê heye ew dibêje em bi hebûne dewlete Kurdî çi her parçekî de bê yan du parçe tevlo hebin ya bi Kurdistana mezin re bê û zêdeyî hêzek erebî erebî heye helwesta wê diyar e ji ji kêşa Kurdî ji pirsgirêka Kurdî bi çareseriya wê re ye heta dawî yanî. Lê em kê dibînin û em dengê kê dikin ev opozisyona ku bi Tirkî ve girêdayî ya bi bi rejîmê ve girêdayî yan ya radîkal ya îslamî ewa helwesta wê. Dijî qediya Kurdî û dijî Sûriyetê yani yekî diçe bê Murteza û diçe Lîbya şer dike û li Azerbaycanê şer dike ji xwe wê helwesta wî wê ne Kurda re bê û wê helwesta wî di distê Tirka de bê. Ji ber wê jî divê em cudabûnekê bixin di neqeba miletê Sûrî û di neqeba va kesê xwe xwefrotna û ketine ecinde de û helwesta we îro ew nabê wek nimûne li ser miletê Sûrî tevî Berjewendiyê Kurda berjewendiyê Sûrî re ne, Kurd ji beşek in, ew Kurd opozisyonê ne beşek in ji opozisyonê, divê ew bibin motka opozisyonê û xelkê li dora xwe bidine hev û guhertinê bikin hundirê Sûrî de ji bonî ew karîbin jiyanek aram û serbest derbas bikin û mafê xwe bi dest bixin, lê ku em bi vê nerînê binerin yanî bi rastî jî em ê gelek xesaretê bikin û em ê bihêlin kerahiyet bêhtir di nav me û û va pêkhatiyê di herêmê de çêbê ji ber em nikarin ji hevdû cî de bin û û yanî qedera me ye ku em jiyanek muşterek hevbeş bi hev re derbas bikin parçebûn îro ne li ber çava û ji kere jî em dibînin dewletê zilhêz vêna dibêjin û tu parçebûn di hundirê Sûrî de nîne û çi rêkeftinê çê dibin jî tekezî li ser yekîtiya xaka Sûrî tê kirin Ji ber wê jî divê em Sûriye bi Sûriye re bidin bistînin wek Sûriye em danûstandinê bikin û em wa bi xwe qebûl bikin û bi mafê xwe qebûl bikin ji bo nî em karîbin pêşerojê de jiyanek aram derbas bikin. Belê ez vegerim xwişka Zahîde. Xwişka Zahîde ku şehîd Meş'el Temo. Win ji Kurdaxê ne wek asoyên wî yên siyasî, xwest bi rastî ev fikr û hişmendiya wî ya siyasî li heme seranserî Rojavayê Kurdistanê belav bibe. Yanî dema Meş'el Temo fikr û ramanên xwe dişîne, dest destê xwe dirêjî Kurdaxê dike, hevalên xwe li wê derê peyda dibin, tu yek kesek ji Kurdaxê ye, Tu tu wan va win win şirîkdariyeke niştimanperwerî kurdî bi hevdu re îmze dikin û din distînin. Yanî pêdiviya herêmên kurdî girêdana herêmên kurdî Kobanî û Efrîn û Cezîrê û herêmên din ên kurdî li Kurdistanê evaya asûyên siyasî gelo çi di mejiyê Meş'el Temo de bû ku dixwest li seranserî herêmên kurdî kar û xebat û fikr û ramanê xwe belav bike? Fermo. Meş'el Temo ti carî herêmê Kurdî û Kurdistana parçeyê Kurdistana Sûrî ji hev di cuda nedikir yanî tu tu li ku bê tu tu bi wê nêrînê lê dinirî ew menatiqî ye jî ji hev di cuda bike bêjî wele te Efrînî û ez hev im ev li cem tune ye. Meş'el Temo li cem wî ino li li mejiya digerî meselen û li li nifşên nû digo em gerek xwedî lê derkevin. Bi îtîbar yanî ev kesên nû û meselen ez didîtim weke ino ez ji Efrîn im wela ez ji Kobanî bêm ez ji Kiba me wê Miş'el Temo ez îxtiyar kirama. Ji ber çi? Ji ber Miş'el Temo tê bîra min de rojkê em em ji di di Lîcan Îhya Mujtema El Medenî de bî ez jî hevala yekîtî bîm û me lîqaek bi hev dira kir. Ez jî wek endamek komîta herêmî ez pê re rûniştim. Gava Miş'el Temo piştî wê got ez dixwazim te bibînim ez dê bîm. Ez rûniştim timî pirs ji min kirin. Yanî pirsik li dû pirsikê. Min got ev çawa bûye hatim kano el fir'e tehqîq im. Nirînê te li vî çûyê û nirînê te li vî çûyê tiştên ji min pirs dikin. Got ji min re muhim e ez ez yanî mêjiyê te min mêjî nêzîkî mêjiyê xwe dî yani tu wek meselen tu wek mêjiyê tevgerê û û bi hevaltiyê hizbî li en wextê Miş'el Temo re ez min deng dikir min xwe nedidî ez hevala yekîtî me û ez ber şoşbînê yekîtî û selbiyet û îcabiyetê yekîtî ve ez dîfaê bikim. Min pir deng dikir wek Kurdik û daxwaziyê Kurd dike. Yanî ew hizbîtî li cem min nîna wî jî dinirîn ino kesin hana gerek di vê şepêlê rokê musteqbelî de ew wî dixwest were yekîtî bi destpêke yanî hîn gava ne em di qiyadê mueqetê de ya gava yekîtî çêbîye hatî damezrandin wî wî hîngê piçkî çiçik yanî wek dibê texyîrek biçûk di yekîtî de çêbî wexta hatî damezrandin xwest li tevî vê Miş'el Temo dixwest texyîrek yanî gehartinek di hundirî tevgerî Kurdî û di mejî Kurdî de were çêkirin yanî. Yani yani Zahide can yani Zahide can di wek min got dema dixwest li seranserî herêmên Kurdistanê Kurdistana Rojava kar û xebata xwe bike birêz Meş'el Temo yani ev ji dûrbûyîna yan jî hişmendiya wî ya bilind ya siyasî hatibû gelo yan tenê ji bo backgrounda wî ya siyasî bû gelo? Na na ji taban dixwast yanê ji nerîna wî siyasî li pirsa Kurdî yanê û armancên xwe jî cuda bîn. Ez naxwazim her tiştekî bêjim yanê meselan dihat li çayê Efrînê dinirî û li wir dinirî digot me re nizanê dinya ço tê ev çayê Efrînê jî yanê bi tiştin pir dûr difikirî digot muhmîne yanê hîmayê ji Kurda re çêdike. Ne wek herêmê Cizîrê ye mesela ez tiştê na bikim el Cizîrê zû zû ez ê bêm keşfandin bes li Efrînê na û wek Efrîn jî ba bawabaka wek tiştên gelekî mezin di Efrînê dizîn û çênabe jî em herêmê Kurdî ji hev di cuda bikin. Belê, belê. Baş e xwişka Zayde ez ê aniha kekê Ekrem careke din dubare ez ê pirsê xwe jî wî bikim. Kekê Ekrem çanda Şehîd Meş'el Temo çandî ye li ser maseya siyasî, li ser maseya civakî, rewşenbîrî heya îro alavên xwe dide û yanê pêş de dere. Evaya Me dît rewşa şepêla pêşeroj di hundirê tevgera kurdî de bi rastî rastî hewldanin perçebûnê û hewldanin tunebûnê û yanê qirkirina siyasî li hember ev gelek cara mixabin mixabin gava ez vê gotinê dikim rêz û îhtîram hemî ji hemî dost û hevalan re heye tu dibêje yanê gelo ev mîrasa hanî meş'el li şûn xwe hiştiye Çima li ser şer bû? Çima li ser nakokiyên wisa giran bi derketin? Gelo em li layîqî wê çandê bûn ku em wê çandê hilbigirin yan jî gerek hişmendiya me ya rewşenbîrî û kurdî bi rastî xwendinin kûr û cawaz û bêtir ji vê girantir em jê re bikin ta ku em negînin wan nakokiyên ana peyda dibin? Fermo. Belê, ez ê vêna zelal bêjim û ji kere yanî bê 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 wek bê bidûn lef û ew deweran yanî. Bi rastî jî yanî Mişal Temo wek Belkî Kurdek yanî kek Ekrem belkî belkî min lef û deweran kir di pirsa xwe de yanî. Na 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 ez ji bo nî ji ber kes bersivê nadê ji kere yanî bes ez ê vêna vekirî bêjim. Fermo. Çenda Mişal Temo Temo ji xwe ne ne bi şepêlê tevê ve girêdaye ew çend girêdaye bi miletê Kurd ve bi Sûriye tevî ve û hemû jî yanî xwediyê wê ne û divê xwedî lê derkevin ne şepêl tenê şepêl beşekî biçûçik e ew şepêl bi rastî jî negihe wê asta ku Mişel karîbê serkirdayê ne çê bike karîbin wê wê rewşê berdewam bikin ji ber wilo jî em dibînin ev perçebûn çêbûn û hinek evê nefsa we zeîf xwestin bi rastî sûdê jê bigirin yan bazara li ser bikin yan xwe lê bikine xwedî ji ber wilo jî ew parçebûn çêbû. Li aliyê dî jî yanî malbat jî roleke wî di vê meselê de heye bi rastî malbat jî xwedî li vê çandê derneket û alîkarî bi şepêlê re nekir. Wê jî got alîkarî bi şepêlê re kiribane belkî şepêl negihabane vê rewşa got îro şepêl tê re derbas dibe. Zêdeyî wê jî yanî partiyê wek me gotî partiyê Kurdî jî tevgera Kurdî jî fişarekê mezin li ser şepêlê û hevalê şepêlê kirin û hinek dorpêçkirin ji war hate kirin di demekê de vê jî bandora xwe li ser parçebûnê kir zêdeyî wê jî tedî yanî ev projê netewî ê ku Nemir Mişel xwediyê wê bû ew proje jî Parapaş vegera û şikest û hêzê tundrew û ev ecindê ku derbasî hundirê civaka Sûrî bûn ev hemû jî bûn astengî û bandorek pir mezin kirin ji bonî di vê rewşa ku şepêl îro ya aloz tê de derbas dibê ev rastiyeke ê wefedar bê ji mişar re ê wefedar bê ji vê rêbazê re divê xwe li dora wê bidê hev û ji berjewendiyê xwe yê kesayetî dakevê û ji ezîzîtiya xwe dakevê û careke dî yekîtiya şepêlê li dar bixê ji bonî em hinekî ji wek dibêjê ji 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 taba mişal vegerênin û em hinekî yanî wefedar bin bi xwîna mişal re. Yanê ji bo giyanê Şehîd Meş'el Temo di tirba xwe de rehet raz xewk em hemî serbilind bin pê yanê hewldan hene gelo ku şepêlên şepêlê berhevhatinekê çêbikin di pêşerojê de ta bibe hêzeke mezin hêzeke hêzdar di hundirê Rojavayê Kurdistanê de. Mamosta Înayet ême ji aliyê me de wek şepêla Kurdistana Sûrî yanî bi rastî jî me hewldanên pir mezin kirin ji berî salekê de jî û niha jî di bîranîna salvegera Nemir Mişel de û Kaka Zahîda ew şahid e li ser vê gotinê me xwest ku em vê bîranînê bi hev re bikin. Lê mixabin terefê dî yanî îstîcabe nekir ji vê meselê û ev cihê mixabinî ye. Careke dî jî ez ji Rewşen TV banga xwe digihênim çi kesê xwe dibînê yanî wefedar şepêlê rewşxwîna mişer re yanî derî vekiriye ku em li hevdû rûnên em lijne komîtek tehdîrî çêkin em kongirgî bi hev re çêbikin û em careke dî întilaqek xurt û mezin bikin ji bonî em karîbin bi rastî jî giyanê Mişel Tirbawî de rehet bikin û em bihêlin bîr û bawerî wî û fikr û ramanî wî bêhtir bela bê, bêhtir xelk xwe li dorayê bidê hev û ew projeyê gorokê ji roja di serî wî de bû dixwest cî bibê yanî bi rastî em wê xewnê bi cî bênin. Belê xwişka Zahîde gotina te ya dawî di derbara nehemîn salvegera Şehîd Meş'el Temo û her wiha fikr û ramanên wî, felsefeta wî, karîzma wî camêrî me hemî anî ziman, te jî bi rastî tu wefedar bû di warê hest û gotinên xwe de. Em gotina te ya dawî bigirin, ez ê spasiya te jî bikim fermo. Gotina min a dawî ez dixwazim hemû tevgera Kurdî li fikr û ramanê Mişel Temo xwedî derkeve û bixwînê û bixwînê û bibe ciyê wek û Mişel bibe wek şehîdik ji şehîdikî Kurda giş hemû pê bi sal bîranîna wî bikin û tevgera Kurdî li hev bike û li milatê xwe xwedî derkeve û dev ji vê ez eziyê berdin û her kes di ciyê xwe de li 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 hevdin yanî li li fikr û ramanê hev kom bin û li ser hev bin û belkî di vê fersenda zêrî de û hîn hîn li me heye û mila sed nelet paşê eciyalê bên û nifşên nû ê bên li wan nekin sed neletê li me nînin bêjin we tiştik nekir Ev gelek derfet bi ser me re çûn û me nikarî tiştik bikira. Divê em tiştikî di vê Sûriya nû de em ne venegerin wek 2011 û dest destboş yanî me tiştik nikanî bikira. Divê xwe bi ser hev hûnin û li hev di kom bin û guhdarî guhdarî hev bikin û ji bo ev kesên xwîna xwe dane erzan nerin. Ez jî wek dibê heşt sal deh salê min Ez bi musekîneta diîşim û gelek êş dibînim ji ber vê pirsê bi ser kevê û hemû û pir kes wek min bîne cangorî ji bo vê qediyê û mila ev jî li hev bikin ê de bes e. Û ez gelekî spasiya te dikim û wek divê bi xatirê te. Her bijî her bijî hêja xwişka me ya delal Zahîde Reşkêlo spasiya te jî dikin hebûna te zengîniyeke ji bo me spasiya te êvar bimîne xweş ji bo te. Belê kekê Ekrem ez ê pirsa dawî ji te jî bikim yanê wek urfekî siyasî di hundirê çanda siyasî de dibêjin gelo gava şoreş şikest ne mana xwe doz tê şikestandin yan jî dişike di berdewamiya şoreşgeriyê de li dawiya dawiya wê xelk gel wê bigînê azadiya xwe wê bikaribe nirîn û gotinên xwe jî serdest û sermest û bi azadî bijîn. Gotina te ya dawî ez ê bigirim kekê Hisên fermo. Spas ji te re kekê Înayet, spas ji Rewşen TV re şoreş naşikin, şoreş bi ser dikevin. Rast e astengî çêdibe, carna parapaş divegerên, carna hinek dikevine pêşiya wê de, lê şoreş berdewam in û tim û tim wê bi ser bikeve şoreş û ez dibêjim derfetek zêrîn îro hatiye ji miletê Kurd re ku karîbê tiştekî bi dest bixê û bi rastî jî yanî hebûneke xwe di hundirê Kurdistana Sûrî de berçav bigirê ji ber wê jî divê van nakokiya bidine alîkî û li hevhatina kurdî kurdî çêbibe û şexsî kurdê Sûrî bi rastî li gor berjewendiyê kurdê Sûrî kar û xebata xwe bikin û biryara xwe bixine destê xwe de derveyî ve ejindê bi derve ve girêdayî ev nayê wê wata ku tensîq nebê yanî hevsengî nebê di ve bi hêzê Kurdistanî re lê divê yanî wek dibêjê şiara me Kurdistan Sûriye ewelen berjewendiyê Kurdistan Sûriye ewelen em ji vê dest pê bikin û li ser esasê wê em danûstandinê bikin û ev jî yek ji bîr û baweriyê Nemir Mişel bû digot ê me ez nêzîkî xelkê û her kesî dibim û her layenekî dibim li gor helwesta wî ji qediya Kurdê Sûrî re ji bo ji mafê miletê Sûrî re û dîse jî ez vêna dubare dikim Kurd divê li hevdû bikin û vê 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 derfetê ji destê xwe nebin û vê qonaxê derbas bibin ji bonî em bi rastî jî em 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 em. Em nema zilm û zorê û bindestiyê bibînin. Bijî Kurd, bijî Kurdistan, bijî rewşen. Belê spas dikim kekê Ekrem Hisên endamê Desteya Cibecêkirinê di Şepêla Pêşeroja Kurdistanî de. Em spasiya te dikin, tevlîbûna te bi rastî cihê rêz û hirmetê ye. Her bimîne şad û bextewar. Spas. Spas ji te re jî. Belê temaşevanên hêja bi vî awayî em gihan dawiya programa xwe. Li dawiyê dîsa em ê gotinên pekrewan û pêşengê şehîdan Nemir Meş'el Temo em ê bînin ziman ku bi cesaret li hemberî dadgehên rejîma dewleta Sûriyê disekinî û bi wêrekiyeke zor giran û bilind ew gotinên xwe didan nava sîngê azadiyê û dîsa wiha digot, Ji bo gelê xwe Ji bo gelê min, ji bo vî gelî her tişt bênirx û temen e, her tişt bênirx û temen dimîne û îro jî li vê derê ez qelenê peyv û gotinên azadiyê ez didim. Û em spasiya her du mîvanê xwe li dawiyê dikin, Birêz Ekrem Hisên, endamê Komîteya Cibecekirinê di Şepêla Pêşeroja Kurdistanî de li Sûriyê û xanim û hevala rêya şehîd Meş'el Temo di warê xebata wî ya siyasî de xanim Zahîde Reşkêlo em spasiya her du mîvanên xwe dikin. Li dawiyê bi navê xwe û bi navê karmendên ekîba me Rewşen TV em spasiya we hemiya dikin. Her şad û bextewer bin, bimînin di xêr û xweşiyê de.